متا بشا چاردمین دوی وقتی ده میر هیرودس ناو دنگ عیسی بهیست و جخلامن خورا گوت ev Yuhannayê îmatkar e, ji nav miriyan rabûye. Ji ber vê yekê ev karên hêzdar bi destê wî tên kirin. Çimkî Herodes ji ber Herodiya jina birayê xwe Filîpos Yuhanna girtibû û ew avêtibû zindanê. Ji ber ku Yuhanna ji wî re digot nabe ku tu jin bira xwe bînî. Loma Herodes dixwest ku wî bikuje. Lê ji xelkê ditirsiya. Çimkî wan ew pêxember hesab dikirin. Îcar di rojbûyîna Herodes sekeça Herodiyayê li ber bexwendiyan reqisê. Ev yek li Herodes gelek xweş hat û wî soz da û son xwar ku keçik her çi bixwaze ew ê bide wê. Keçika ku ji aliyê diya xwe hatibû şîretkirin, ji Herodes re got: Serê Yuhannayê îmatkar li vir li ser sêniyekê bide min. Padîşah xemgirtî bû, lê ji ber sonda xwe û ji ber ên ku bi wî re li ser sifrê rûniştî bûn, wî emir kir ku daxwaza we bê cih. Wî şand û di zindanê de serê Yuhannayê îmatkar da jêkirin. Serê wî li ser sêniyekê anîn û dan keçikê. Wê jî ew ji diya xwe re bir. Hingê şagirtê Yuhanna hatin, cesedê wî birin û ew weşartin. Paşê çûn û ji Îsa re gotin. Gava Îsa ev yek bihîst, ji wê derê bi serê xwe ket qeyîkekê û xwe da cihekî bêpêjîn. Lê gava elaletê ev yek bihîst, bi peyatî ji bajaran li pey wî çûn. Çaxê Îsa derket bejê, wî elaleteke mezin dît û dilê wî bi wan şewitî û nexweşên wan qenc kirin. Dema ku bû êvar, şagirtên wî hatin ba wî û jê re gotin: Ev der cihekî bêpêjin e û wext jî êdî dereng e. Destûra elaletê bide da ku herin gundan û ji xwe re xwarinê bikirin. Lê Îsa ji wan re got: Ne hewce ku ew herin. Hûn xwarinê bidin wan. Şagirtan bersîv da û gotin: Li vir bi tenê 5 nan û 2 masiyên me hene. Wî got: Wan bînin vir, ba min. Wî emir li hemû elaletê kir ku li ser biyê rûnên. Hingê wî her 5 nan û her du masî hildan, li ezmên nêrî şikir kir û nan şikandin. Wî ew dan şagirtên xwe û şagirtan jî ew li xelkê belav kirin. Hemûyan xwar û têr bûn. Wan 12 serik pariyên ku zêde mabûn dan hev. Hejmara yên ku xwarin ji bilî jin û zarokan li dora 5000 mêr bû. Gava ku Îsa elalet verê dikir, wî zû pêştûrî li şagirtên xwe kir ku ew li qeyîkê siwar bibin û ji beriya wî derbasî aliyê dinê golê bibin. Piştî ku wî elalet verê kir, hingê bi serê xwe hilkişiya çiye da ku dua bike. Dema ku bû êvar, ew li wir bi tenê bû. Di wê navê de qeyîk ji bejê gelek dûr ketibû û ber keyran diket, çimkî baş hember wan ve dihat. Nêzîkî berbanga sibehê Îsa li ser golê rê ve çû û nêzîkê şagirtan bû. Gava wan dît ku ew li ser golê rê ve diçe, bizdiyan û ji tirsan kirin qîrîn û gotin: Ev xeyalet e. Lê Îsa di cih de bi wan re peyivî û got: Bizrav bin. Ezim, netirsin. Petrus lê vegerand û got: Ya Xwedan, eger tu yî, emir bide ku ez li ser avê bên bate. Wî got: Were. Hingê Petrus jî ji qeyîkê peya bû, li ser avê rê ve çû û ber bi Îsa ve hat. Lê çaxê dît ku bager xurt bû, tirsiya û xewirî nav avê, qîriya û got: Ya Xwedan, min xilas bike. Îsa di cih de destê xwe dirêj kir, ew girt û jê re got: Ey kêm îmano. Tu çima dû dilî bûyî? Dema ku ew hilkişiyan qeyîkê ba rawesta. Hingê yên ku di qeyîkê de bûn, perîzin wî û gotin: Bi rastî tu kurê Xwedê yî. Gava ew derbasê aliyê din bûn, ketin bejê û hatin bajarê Cenîsartê. Çaxê mirovên wî cihî Îsa nas kirin, wan xeber şand wan der û doran û xelkê hemû nexweşên xwe anîn ba wî. û ji bo ku destê xwe li reşiyên kirasê wî bidin lava dikirin. Hemû yên ku destê xwe lê dan qenc bûn.